Şehîd Rênas Rêbaz ku em ê riya te berdewam bikin ta çeka dawî ji jiyana me ji bo pêkanîna azadiyê û wekheviyê û ji bo avakirina civaka demokrat û azad, hêzên parastina gel, em vê wezîfe diyarî malbata Şehîd Rênas Rêbaz dikin. Hêvî û armanca gelê Kurd berxwedana me ye. Îro em dibînin rojana em padrewanan, şehîdan, gerîla, qesedê, asayîş û gelê medenî rojana konê me dar in û rojana em pêşwazî malbatên şehîdan dikin. Taybet gerîla, berxwedana gerîla li serê çiyan, li deşt û newalan, berxwedana wana nêzû 45 sal li serê çiyayê Kurdistanê berxwedan tê kirin. Bê hempar, bê kêliyakê rawestandin jî midaxela xwe li her derê tê kirin, her çar parçê Kurdistanê, taybet Şengal û Kobanê ku gava Şengal hate firotan û derbasbûna wana ji Kobanê re ser wê esasî berxwedana gerîla dendika Toximê ku berxwedanê çandin. Em ser xetê şehîda dimeşin yanî ti carî em kedê we şehîdina erdê nadin. Yanî heya ku noqteyê xwîn di canê me de heye em dikarin ber xwe bidin. Em kedê we şehîdina erdê nadin. Zaten em wek pişt girêlê xwe dane. Zaten te dît birê me di jinê de şehîd ket. Şehîd em dibêjin şehîd namire em pişt.